سەقا و هەوا سار بەیان گەرم بە هەر ji بۆ zarokan nexweşe nixwasim dema ku ew zarok penaber bin û malê wan bi çadir û paçikan hatibine avakirin lê dîsa derdê germê girantir e û zarok bi çi rengî be hewl didin germa xwe kêm bikin û li ber sîberekê yan jî li derdora avekê kom bibin û xwe hinekî hînik bikin. Di vê germê de zarok bi ser êşê xwe ve ne tenê bi xwe difikirin lê guh didine xwişk û birayên xwe yên ji xwe biçûktir jî vê keça piçûk riyeke dûr derbas kiriye da ku xwişka xwe bigihîne cihekî hînik. Ez içime cembavê xweş bû ve hanê germe deniya şarpa daniya sesirê xweş bû ser me cembavê xwe. Êma li cembavê te çi heye? Keyfa xazan. Mala me kunça germe. Rewşa penaberan di vê pêla germeya dijwar de zehmettir bûye ji ber pirsgirêkên av û elektrîkê jî hene ku barê penaberan girantir dikin. خدي نسبة كهرباء زحمة يعني الصباح ساعات 4 قطط بي حتى ساعات 11 ونيف يعني معدل زقيها بدون ساعات 4 ساعات حتى 5 ساعات كهرباء قطط بي وزاروجن عالم يعني بناء طنقت بي يعني نسبتي ما قاعدة ما باشن حسب علامات شهادة ده 2 صالة وكم بك كفنة Kesin ku li derveyî qaîdeyê konan dimînin av di nav wan û cîranan de hev beşe ji ber vê yekê ew neçarin avê jî bikişînin bi taybet dê dema nîvroyê de da ku malê xwe pê hînik bikin. شهر ما لمس الحنفي كنا 2 ساعات عافيت برد أمينا خلطو ما في بيني وبي آف دنيا قرمة وزاروكي مهورين ما مش مجبور ما عافي بكشي مرة طاف كام تشوط زاروكي ما جيب خديت شوطون ما بسينا عافي دكشين أما إن ساعات قوا عاف قد كريه ودنيا قرمة ومكيف عاف جوارد أم خديه كنا ما إنه عافي بدنا ما كونين وبجا أو كون مستنجرين دبنا أجر الماء Germ dibe sedem ku tevgera bazarê bi giştî kêmtir bibe jê bilî kesên xwedânkar got di çi rewşê de be karê xwe berdewam dikin. Her wiha pêla germê derfetek daye zarokan jî ku demeke dirêjtir lê derveyî kon û çadiran bimînin. Ez hatim bersîkê hundir germe ev 6 saat am tên berrok ev bersîkê ji bo xatirê hundir germe. Kampa Kewregoskê di nava Newalekê de ye û dorhêla wê vekiriye. Lewma ev hewkar li kêleka hewkarên din rewşa penaberan xirabtir dikin. Di vê germê de jî rewşa hemû penaberên kampê ne weke heve. Kesên got qaîdê konan de dimînin, çadirê wa hîniktirin, pirsgirêkê wa yê avê jî kêm in. Lê kesên got konê wa li ser erdê ne. Çadirê wa germtirin û pirsgirêkê wa yên avê jî pir e. Ev yek di demekê de tê ku ev kamp yekemîn kamp e li ser astê Hewlêrê ku ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin. û heta niha ji koma 10,200 malbatî bi tenê 512 malbat li qaîda neşte cêbûne. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.